Dem baş xwendekarên hêja, hûn çawa ne, hûn baş in? Belê, îro waneya siyan e ji beşa didan. Waneya me îro li ser gabar û kalemêr e. Gabar û kalemêr çi kirine û gabar alîkariya kalemêr kiriye bi çi rengî? Ana em werin em pirsekê ji hev bikin. Alîkarî bi çi wateyê tê? Pêwîst e em bi hev re alîkar bin yan na? Civak bê alîkarî ava dibe? Hizir bike civak bê alîkarî ava nabe. Çima? Ji ber ku civaka me bi çi hevdu temam dike? Bi alîkariyê û bi rêzgirtinê. Dema ku tu rêzgirtinê û alîkar bî bi yekî re, tê her tim di civaka xwe de serkeftî bî û ew civak her tim serkeftî ye. Pêwîst e em her tim alîkariya hev bikin û her tim rêzdariyê ji hev re bigirin ji bo ku jiyana me bi temam bibe. Ana em werin çîroka Gabar û Kalemêr nas bikin. Gabar nexweş bû. Bavî wî ew bire cem bijîşk. Gabar nexweş bû, bavî ew bire cem bijîşk ji bo wî derman bike. Dema bavê Gabar û Gabar li hola bendewariyê rûniştibûn, hêvîdarî dora xwe bûn. Yanî li hêviya dora xwe bûn hetanî bijîşk bake wan. Li hêviya dora xwe bûn li hola bendewariyê. Kalemêrek kete hola bendewariyê. Dema ew kalemêr tê li dora xwe dimeyzênê ti kursiyên vala nînin, cihê rûniştinê nîne. Kalemêr wiha disekinî, Gabar ji ber xwe ve radibê, Gabar li ser çi rûniştiye? Ser kursiyekê rûniştiye. Kesek ji cihê xwe nerabû, Gabar ji cihê xwe rabû, ji ber ew yê temen biçûk bû. Gabar rabû, bi destê kalemêr girt, bane wî kir ku, Fermo bike bapîrê min, kerem ke rûne. Kalemêr girnijî got yaw ev xortê biçûk, ev xwendekarê biçûk, ev mirovê biçûk ew qêse rêzdarî ji min re girt, bakire min ji bo ji ser kursiya xwe rabû hat bakire min ji bo ez rûnê. Dema Gabar wiha kir, Bapîrê wî ew kalemêrê han gelek temenên mezin jê re xwest. Temenê mezin yanî got Xwedê emrê te dirêj kê, Xwedê xêra te mezin kê, temam. Temenê mezin jê re xwest û di jiyana wî de got her tim tu serkeftî bî. Dema bavê Gabar ev bûyer dît gelekî kêfa bavê wî hat. Wiha dema piştî derbasbûna bijîşk derbas bûn û çûn, Derketine riya malê. Dema derketine riya malê, bavê Gabar destê xwe ser serê wî re bir, got her bijî kurê min, te îro reftarekî pir baş kir. Çi reftar kir? Reftarê dema ku ew kalemêr kete hola bendewariyê, cihê xwe da kê? Ciha xwe da wî kalemêrî. Gabar çi lê vegeran? Got bavo ez ji te fêrî vî tiştî bûm. Got tu her tim kesê ji xwe mezintir, ji xwe temen mezintir, tu gelekî rêzdariyê ji wan re digirî û tu alîkariya wan gelekî dikî. Bavî wî wiha mêzan got mana to kurê min ji kî? Ji min dielime ne, ji min fêr dibe. Her bijî. Piştî wiha got, got ez min dît dema ku tu vê bûyerê dikî, tu vê çalakiyê dikî, gelekî kêfa wan kesên ê ku tu alîkariya wan dikî yan tu rêzdariyê ji wan re digirî gelekî kêfa wan tê. Ez dibînim çavê wan ji kêfa re dibriqe, çavê wan ji kêfa re dibriqe. Dema wiha ez dibînim, Gabar dibêje ha, dibê dema ez wiha min dît, ez jî min got, Belê bavê min karekî baş dike pêwîst e ez jî weke wî bikim. Lewra Gabar vê bûyera kir. Ana em werin alîkarî bi çi rengî em şîrove bikin. Gabar alîkariya kalemêr kir cihê rûniştinê. Pêwîst e em çi bikin? Pêwîst e em jî alîkariyê bikin, em jî rêzgirtinê ji yê temenmezin re bigirin. Ana dema tu di cadeyekê de dimeşîne, te kalemêrek dît, kalemêrekî pir mezin e, riha xwe, riya xwe şaş kiriye. Wê çê mala merivekî xwe, riya xwe şaş kiriye. Pêwîst e tu çi bikî? Tu alîkariya wî bikî ne? Tu cadeyê nas dikî, tu mala merivê wî nas dikî, pêwîst e tu alîkariya wî bikî. Ne wellah tu wî tenê bihêlî, tu bê ber herî. Ya min çi ye? Pêwîst e em çi bikin? Em her tim alîkariyê bikin. Dema tu wî bibî riya rast û tu alîkariya jê re bikî, wê gelekî xêrê ji te re bixwaze û temenekî mezin ji te re bixwaze. Dema tu vî karî di jiyana xwe de her tim bikî, tê her tim di jiyana xwe de serkeftî bî. Mirov dixwaze çi be? Her tim baş be. Dema tu alîkariyê dixwazî bi hineka re bikî yan jî hin kes bi te re alîkar bin, pêwîst e tu jî alîkar bî bi wan re heta ev kes bi te re alîkar be. Tê wata rêzgirtin jî ji wan re. Dema tu rêzgirtinê ji wan re digirî çima? Kalemêr evê kalemêr pêwîst e em hertim rêzgirtinê ji wan re bigirin, hertim rêzdar bin ji wan re. Ji ber rêzdarî di jiyana me de tiştê herî baş e di jiyana me de. Temam. Waneya me ya berê jî ser rêzgirtinê bû, me got rêzgirtin bi çi awayî ye. Di vê derê de jî gabar çi dike? Alîkariyê dike û him jî rêzdariyê ji wî kalemêrî re digire. Belê ez bi hêvî me hûn jî alîkar bin bi hev re û bi yên temenmezin re hûn ê di jiyana xwe de gelekî baş bin. Ana em werin waneya xwe bixwînin, waneya me li ser gabar û kalemêr e me got. Dema gabar û kalemêr çi dikin, çi bûyer bi wan re çê dibe. Ana ez ê bixwînim hûn jî li min guhdar bikin li ser rûpela 58. Gabar û kalemêr. Gabar nexweş bû, lewra bavê wî ew bi ew bir gel bijîşk. Dema ew û bavê xwe li hola bendewariyê rûniştî bûn, min got bendewarî hêvîdar e, yanî hêvîdar e, hêvîdariya dora xwe ye. Temam. Kalemêrek derbas bû, li dora xwe nêrî cihê rûniştinê nedît. Gabar ji cihê xwe rabû, bi dest bi destê kalemêr girt û jê re got, Fermo bapîrê min, were rûne. Kalemêr girnijî û spasiya Gabar kir û temenekî mezin jê re xwest. Girnijî yanî wilo yek were destê te bigire. Ha. Tu ji min re dibêjî, tu min re diaxivî, temam. Girnijî tê vê wateyê. Bavê Gabar dema ev tevgera kurê xwe dît pir kêfxweş û serbilind bû. Di rêya vegera malê de bavê Gabar destê xwe di ser serê wî re bir û got, Bijî kurê min, tu îro karekî pir baş kir. Gabar, Bavo, ez ji te hîn bûme ku rêzgirtinê ji mezinan re bigirim. Ez dibînim ku tu her tim Ji ber kesên ji xwe mezintir radibî û alîkariya wan dikî, ew jî çavên wan ji kêfxweşiyê diçirisîn. Ji ber vê yekê min nas kir tu karekî baş dikî, min jî xwest bibim weke te. Gabar dixwaze bibe weke kê? Weke bavê xwe. Em her kes dixwazin bibine weke bavê xwe. Reftarê bavê me her tim yî baş e, reftarê bavê me her tim qencî ye û her tim rêzgirtin e. Pêwîst e em jî weke bavê xwe bin. Ana me got peyvê ne zelal tune ne bendewarî bû û girnî jî bû. Ev peyvên ne ne zelal bû. Me got bendewarî tê wata li hêviya dora xwe ye û girnî jî dema tu destê hineka digirî tu bawî dikî ha Temam. Ana em werin ramaneke bingehîn ji vê waneyê re derxin. Ji wana Gabar û Kalemêr. Ramana me bingehîn çi ye? Em bêjin civak bi alîkariyê ava dibe. Civak bi çi ava dibe? Bi alîkariyê ava dibe. Dema ez alîkariya te bikim û tu alîkariya me bikî û yê dî alîkariya wî bike û yê dî alîkariya wî bike, ev her tim civakê bilind dike. Civaka me wê her tim serkeftî be dema em alîkariya hev bikin. Em ramana xwe bingehîn binivîsînin, dibê civak bi alîkariyê civak bi alîkariyê ava dibe. Em werin guftugoya waneyê çareser bikin. Guftugoya waneyê pirsa yekê dibêje çima Gabar û bavê xwe serdana bijîşk kirin? Me got çima çûne bi cem bijîşk ji ber kî nexweş bû? Gabar. Ji ber Gabar nexweş bû. Belê. Pirsa dida dibêje dema kalemêr. Kalemêr çi ye? Yanî ew ê kesê ê temenmezin yên weke bapîrê me temam. Dema kalemêr cihê rûniştinê nedît, Gabar çi kir? Me got Gabar ji cihê xwe rabû û got fermo bapîrê min were rûne. Gabar ji cihê xwe rabû û got. Fermo bapîrê min. Mêzêne ez tiştekî bêjime we. Me çima cotxal nivîsan? Ji ber ku çi ye? Axaftin e ne? Axaftinekê dibêjî. Me di rêzimana xwe de got, dema em cotxalê dinivîsînin tîpa çi tê nivîsandin? Tîpa mezin. Got, axaftin e, wê axaftina kesekî bêje ne? Axaftina kê ye? Axaftina gapar e. Fermo bike bapîrê min were rûne. Were rûnê. Tamam. Gabar ji cihê xwe rabû û got, Got, me got me cotxal nivîsandiye, tîpa çi tê nivîsandin? Tîpa mezin. Çima me tîpa mezin nivîsand? Ji ber got piştî axaftinekê tê. Me got piştî mînakên rêzkirî çi tê? Tîpa biçûk. Ev bû. Pirsa sisiya û çara û pênca ji we re ye. Hûn ê binivîsînin. Pirsa sisiya dibêje, Gabar reftarên xwe ji kê girtine? Me got Gabar ji kê fêrî vî tiştî bû? Ger tu li şûna gabar bûya, tu yê çi kiriba? Pirsa çaran ev e. Divê ger tu li şûna gabar bûya, tu yê çi kiriba? Tu yê cihê xwe rabûba. Tu yê cihê xwe dabayê. Tamam. Pirsa pênca. Serenavekî guncaw ji vê waneyê re bibîne. Me serenavekî guncaw jê re dît, tu jî serenavekî jê re bibîne. Ana em werin hîndarî. Hîndariya me dibê çi? Pirsa yekê dibê em hemwateya peyvên rengesor bibînin. Ev peyva em hemwateya wê bibînin. Tîpa A hevoka wê dibêje gabar li hola bendewariyê bû. Me got bendewarî çi ye? Hêvîdar yanî hêviya dora xwe ye heta ku ew bijîşk wî derbas ke. Em binivîsînin hêvîdar. Hêvîdar. Tîpa A hevoka wê me got, tîpa B û C û Ç. Tê vê çareser bikî. Tîpa B dibêje kalemêr bi gabar re girnijî. Tîpa C çavên wî çirisîn. Çavên wî çirisîn me got. Tîpa Ç mirov kesên mezin ji xwe re pêşeng dibîne. Pêşeng me got çi ye? Yê got Tamam. Ana em werin pirsa di da ji hîndariyê dibê em hevokên li jêr bi dawî bikin. Ev hevok daye me pêwîst e em wê bi dawî bikin. Dibê em alîkariya hev bikin em ê bi ser bikevin. Em alîkariya hev bikin em ê bi ser bikevin. Em alîkariya hev bikin em ê bi ser bikevin. Belê. Em werin ya dawiyê xweşnivîs. Xweşnivîsa me dibêje çi? Em benda dawî ya deqa wanê li lênûsa xwe binivîsînin û tê de rêgezên ku hate ku heta niha em fêrî wan bûne bi kar bînin. Kîjan em ê binivîsînin? Ev. Ji cem gabar tê binivîsênê veya ji xwe re bike karê malê û binivîsêne. Ana em werin rêzimana xwe. Xweşnivîs jî me nivîsand, me hîndarî çareser kir, me pirsên wê jî çareser kirin û ramaneke bingehî me jê re derxist, me waneya xwe jî şîrove kir. Ana em ê werin rêzimana xwe. Rêzimana me li ser çi ye? Ser veqetandek. Belê xwendekarên hêja me got rêzimana me veqetandek e. Çi ye veqetandek? Veqetandek çi dike? Ew di peyvan bi hev ve girê dide. Ji hevdu naqetîne, bi hev ve girê dide. Temam. Mîna pênasa wê dibêje ew peyvên ku du peyvan bi hev ve girê dide. Du peyvan bi hev ve girê dide. Temam. Veqetandekên binavkirî hene. Navê wan veqetandekên binavkirî. Veqetandekên binavkirî ji sê ne, sê tenê ne, tu van sisiyane ezber bikî tê veqetandeka bi dawî bikî. Veqetandekên binavkirî çi ye? A û ê û ên. Evana A ji yek jimar. û mêre ye temam û ê ji yek jimar û nêre ye û ê ji pir jimar e. Temam. A yek jimar û mê, ê yek jimar û nêr, ê ji pir jimar e. Temam. Ana em werin di van mînakan de em ê van hersiyan bixine van mînakan de. Temam. Mînaka yekê dibêje heval min hatin. Heval. Pêwîst e tu çi bikî? Ev yê hanê dibêje hevalên min hatin. Em di vir de kîjanê bibin? Em ê ên bibin. Dema em ên têxênê mêzêne hevalên Min hatin. Hevoka me çi bû? Temam bû ne? Ana ên tune bû. Heval min hatin. Me ên nivîsand hevoka me temam bû. Hevok, hevoka me çi dibêje? Ji pir ji ma re ban tiştan dike, ban kesan dike. Gelek kes in, ne kesekî tenê ye ne. Dibê hevalên, hevalên min hatin. Mînaka dida Ehmed jêhatî. Ehmed jêhatî. Ehmedê jêhatî. Ehmedê jêhatî. Ehmedê jêhatî. Dema te ê nivîsan hevoka te temam bû ya na di peyv bi heve girê dan ya na ê me got ji çi re ye ji nêr re ye û yek jimar e temam. Ehmed ma pir jimar e çend Ehmed cem me hene? Ehmedekî tenê heye û ê ji kê re ye? Ji nê re ye. Ehmed xort e. Ehmedê jê hatî. Ê jî me nivîsand. Tamam. Mînaka sisiya mal mezin. Çiva çima li vir me ên bir û ê jî bir çima tîpa a. Mala Mezin. Hevoka te çi bû? Temam bûne. Mala mezin. Ev mal mala mezin e. Tamam. Mala mezin. Yek jimar û mêre ye ne? Tamam. Mê. Mal. Tê wata mê. Ji yek jimar ji tiştekî tenê re tu diyar dikî. Em vegerînin, me got, veqetandek pênasa wê çi ye? Ew peyvên ku du peyvan bi hev ve girê dide. Du peyvan bi hev ve girê dide, temam. Ne ji hevdu dûr dixe, ji hevdu de girê dide. Veqetandekên binavkirî hene. Veqetandekên binavkirî çi ne? A û ê û ên. A, ê, ên. Mînak li ser wan em van veqetandekana vana di van hevokan de saz bikin. Hevalê min, heval min hatin. Te çi xistê? Ên. Ên ji çi ye? Ji çi re tê bikaranîn? Ji pir ji ma re. Tamam. Ana ma te ên ji Ehmed re bikar bînî. Ehmedên. Ehmedên jê hatî. Nabê. Hevoka te çê nabê ne. Hevalên min hatin. Ji pir ji ma re Ehmedê jê hatî. Yek jimar û nêre ye, mala mezin yek jimar û mêr e. Bi vî awayî em digihêne dawiya waneya xwe, hetanî waneyeke dî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de.